Piştî biryara vekişana hêzên Emrîkî ji Rojavayê Kurdistanê û encamdana operasyona Tirkiyê û encamên wê yên nerênî li ser Rojavayê Kurdistanê û gelê Kurd ku ta niha hîn şer û pevçûn berdewam e, hevdemê wê hêzên Emrîkî dubare hebûna xwe li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê bêhtir û bihêztir dikin û vê carê corne nû ji tank û çekên xwe yên giran belav dikin. Û Serok Erkanê Desteya Hevbeş ya Emrîkayê hejmara leşkerên xwe yên ku li deverê bimînin eşkere dike. Mark Milley Serokê Desteya Erkanên Hevbeş ya Amerîka ragihand ku welatê wî bi niyaz e 500 ta 600 leşkerî li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê bihêle. Milley di lêdwanekî televîzyonî de roja Yekşemê ji ABC re got hejmara leşkerê Amerîkî ku li Sûriyê bimînin ji bo şerê rûberûbûna DAIŞê û garantiya têkbirina wê di demekî kêm de û rûberûbûna DAIŞê û garantiya têkbirina wê dê kêmî hezarî be, eger heye 500 ta 600 leşkerî be. Her wiha Milley amaje kir ku Pentagon hê biryara dawî li gor nerxandina rewşê nedaye. Lewma hejmar nehatiye destnîşankirin lê Washington dê hebûna wê ji bo bidestxistina armanca wê ya sereke bi têkbirina DAIŞê ta demekî dirêj hebe. Ajansa Associated Press di vî derbarî de beriya niha li ser zarê Trump got, Serokê Emrîka plan ji bo mana nekêmî 800 leşkerê Emrîkî daniye û biryare 200 ji wan li bargeha El Tenef li sêgoşeya Sûrî, Iraqê û Urdunê bimîne ji bo parastina zeviyên petrolê li Rojavayê Kurdistanê ango Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Ji roja biryara vekişana hêzên Emrîkî û ta niha hêzên Emrîkî li liv û tevgera wan li derdora zeviyên petrolê li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û jêdernê xwecahî tekez dikin ku bargehna xwe yên nû niha ava dikin û bi taybet li devera Hîm û li dergehê Qamişloyê Rojava û deverên Tirbispiyê û Aliyan û Dêrikê berdewam gerên wan bi rê ve diçin û aktîv in. Her di vê mijarê de wekû yekem car li devera navbera Til Temerê Ofîsa Dexlodanê Aliya de li ser rêya M4 tankên Emrîkî ji corên Abrams û Bradley hatin dîtin. Li gorî jêdernê xwecahî karwanê leşkerî yê Emrîka ku her du corên tankên Emrîkî nû li xwe digirt ji bo başûrê Hesekê berev Kobanê û Girê Spî ve birê ket. Li gundên ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re jî li aliyê Dêrikê û li gor kurte vîdeoyekî ku jêderna xwecahî belav kiriye, gereka Emrîkî ku ji hejmarek otombîl û alavên leşkerî pêk dihat, duh roja Yekşemê hat encamdan. Di çend rojên borî de hejmarek raportên mîdyayî tekez kirin, Kongres biryara mana hêzên xwe li Rojavayê Kurdistanê cîbecî dike û biryara Trump bi vekişanê şaşîtiyek bû li gorî siyaseta Emrîka û sînatorên Emrîkî û niha tê çaksazkirin û rojên bên jî plan û projeyên veşartî jî eşkere dikin.